Karakoçan halkı, bugün Karakoçan Doğa ve Kültür Festivalimizin başlangıcıdır. Panellerimiz olacak ve akşam da konserlerimiz olacak. Bölge illerimizden, ilçelerimizden birçok insanımız katılacak ve aramızda birbirinden değerli sanatçılarımız ve bizim yaşamımızın, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız için aramızda Gerokma ekibi var. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Bu festivalimize renk katacaklar. Daha sonra burada açıklamamızdan sonra da Bahçeli Evler'de çocuklarımızın atölyesi olacak. Çocuklarımızı Bahçeli Evler'deki millet bahçesine götürerek çocukların eğlenmesi için kendi kültürünü, kendi dilini ve medyanın ya da olumsuz teknolojiden uzak güzel bir festivalin geçmesi için de çocuklarımızı götürelim. Gerokma'dan Şerko arkadaşa vereceğim. Gerekli açıklamayı o yapacağız ve bir kez daha hepsine hoş geldin diyoruz. Merhaba Juvere. Gelimeyi depe, hun hamu bıxir hatin, ser seran ser çava hatin. Em li ser nave ekiba Gerokma'yı, u de haman demede li ser nave saziya xoya binave ma müzike, ku em li Amede perverdehiya müzika kurdi u bi zimane kurdi dedin zarokin vi welatî vaye îrojî em dol Mêrdînê bûn li gundên Mêrdînê, gundên Midyadê, gundên Stewrê me hewl da em stranên kurdî bigînin zarokên welêt. Me got li Kurdistanê kevir jî li ser kevir nemîne, em ê zarokên vî welatî bê muzîk nemîne. Ji wê rojê de ye em gund bi gund, bajar bi bajar digerin û em bi zarokên xwe re bi zimanê kurdî stranên kurdî dibêjin, dilîzin û kêf dikin. Îja bi taybetî di van rojên ku stranên me tên qedexekirin, di van rojên ku govendên me tên qedexekirin, di van rojên ku cil û bergên me di dawetên me tên qedexekirin, heta di dawetan de bûk û zavatên girtin, em hewl didin zarokên xwe bê ziman, bê muzîk, bê çand nehêlin. Vaye îro jî em ê bi zarokên de pê re bin, ji bo wê li ser navê ekîba Gerokmayê, li ser navê saziya xwe ya Amedê ma muzîkê, em dibin festîvala we pîroz be û aqûbet li hezar saliya wê be. 2014 da meşera derî standibû, festîvala Mazlûm Doganiya Êkemîn pêkanî bû. Lê mixabin ji wê vir da gerek dönema qayûm ya dida festîvalekî meçê nekir. Ew car din ya duyemîn em dibêjin ama Doğa Kültür Festivali, yani ya dudiya ya kultûrê em ya yekemîn dikin. Yani ji bo me ew ya duyemîn e ama bi nav vê me guhertiye ya yekemîn e. Ev bi xêrhatina bi hatina we gelek kêfxweş bûm ji bo kayder tev li me bûne, em wan re pir spas dikin. Û ez dixwazim demekî xweş û geş em bi hev re derbas bikin, ev di rojê me tijî tijî derbas bibin. Yani baweriya me ew e bi gelê de pê hûn tevlêbûnek mezin tevê bibin, festîvala me bira pir hindik ciyan bê dîn. Hûn dizanin ki dîlanê me hatine qedexekirin, em nika dîlara bikin. Ji bo wê yekê ez hemî gelê me re dibêjim. Eger we dawûl nedît, we zûrne nedît, tenekekî xwe bigirin lêxinin dîlanê bikişînin, bira nekanin dîlana me qedexe bikin. Thank you.
Ağzı bu merhem